Giştî koherent in. Di mijara tevgerkirina wan de lawazî heye. Îro hejmarekî mezin çêkiriye, 10,000an, 100,000an însan derkê kom bûne, lê bera xwe ber xwe tevger nekirine, rêxistina xwe çê nekirine, bandorê wan kêm. Ji bo navê berê her tiştî ji bo ku em bikaribin erka xwe rakin, gerek ciwan tevgera xwe çê bikin, rêxistina xwe çê bikin, karibin xwe perwerde bikin, xwe zana bikin, hevdin nas bikin, hevdin hereket bikin, piranê xwe derxînin, karê hevbeş hevdin re bidin meşandin û biriya xwe tevgerkirinê re karibin erkê xwe jî rabin. Bê tevgerkirin ne mumkîn e însan karibe bi erkê xwe yê netewîtî rabe. Ji bo navê ez hêvîdar im di va komcivîna we de jî nêzîkbûnekî, biryarekî ku karin xwe çawa bitir tevger bikin, çawa bitir xwe bi bandor bikin.